زێدەباری وان سەرکەفتنên پێشمەرگەی لە ئەمبەرچەکدارên داعشê li berûkên şerî tômar kirîn. Lêtana pêşmerge nebûye xwediyê nexweşxaneka taybet ya serbazî û hena li nexweşxaneyên giştî birîndarên wan tên çareserkirin. Rêveberiya Saxlemiya Parêzgeha Duhok jî dibêje me daxwaz kiriye her çend zûyê nexweşxaneka taybet ya leşkerî bê drûstkirin lê ev yek jî ne karek asan e. چارەسەریە وان نەخۆشخانەن گشتی بێتەکردن گەل خەڵکی سڤیل و ئەڤەل بیتە جێندێک و گەلەجا ئەو پێشمەرگە هەمی وەکی پێتیڤی احتمالە ڕازی نەبن هەوار وەساژی خەڵکی مەزۆرجە پێتیڤیە نەخۆشخانەی ئامادە بیت هەمان دەمدا بارگرانیەکە مازنە سەر نەخۆشخانە گشتی و خەڵکێکی زۆر ژی لێرێ حاضر بیتە وەکو سەرداران بریندارە بکات و سەرداران نەخۆشخانە نەخۆشێ دژی بکاتە لێرێ ژبەن هەندێکی زۆر یا گرنگە نەخۆشخانەیەکە لەشکری هەبیتن یا تایبەت بیت لەشکری و تایبەتجی دوی دەمیدا بۆ بریندارە چارەسەریەوان بێتەکرد. Ev pêşmerge jî neh caran birîndar bûye û niha jî yê birîndar ew dê berev berûkên şerî çît û et wê baweriyê daye. Weke pêdivî çareseriya birîndaran nayê kirin û dibêje ger pêşmerge nebe Kurdistan jî nabe. و تیوا یعنی نکو هیوی دارم حکمت آخو بومد جه کی دابین که مو پشمگه تیوا بکن یعنی و وک از بینم یعنی اوه تقریبا دوره نه جار از بریندار بوم یعنی پشمرگه رزیلت وان خسته خانه و یه های پیچ نابت یه هایجی مثلا نخوش خود در خود خوب تغییر جه پیچ بین هانی هاری کاری نینه هیچ راه نکی و مثلا بو نخوشی Çavdêrekê leşkerî jî dibêje hebûna nexweşxaneka taybet ji bûyî pêşmergehî wê menewiyatên wanan bilindtir bike. Li ser rastê cîhanê ev rûke pêşmerge remzê şer li dijî Daişê. Pêwîst e çareseriyeka şayiste bû birîndarê me bihête dît. Ya duê pêwîst e ew kesê şerkerê niştîmanî bît cihê wî yê taybet bît yani rêzekî taybet lê bihête girtin ke ew hest pê biket belê ev mirove li pênawî xwe nekiriye mal û ser û semanê xwe nekir li pêna niştîmanekê kiriye debê ew niştîman bi rêz ve cihekî taybet bû bibînît. Nebûna nexweşxaneyeka taybet ya serbazî pêşmerge dilgiran kirîne û dibêjin li nexweşxaneyên hikûmî çavdan gelekî lawaz e. Berîkên me jî di vala ku biçîn li nexweşxaneyên taybet çareseriyê wergirîn. Lewma bi mafê xwe zanîn bibîn xwediyê nexweşxaneka taybet ya leşkerî. Abdusamat Rêkanî, NRT Duhok.